Yeqîn he nivîsî, Çol. Em ji navenda penaberan a Zurichê li tevahiya Swîsreyê hatin belavkirin. Bi vî awayî ji bextê me re em hatin Neusalhatel Valangînê ku li wir daîreke du çaviya ji hêla gundiyan ve hatibû raxistin li bendî me bû. Çend hefteyan paşê min li kargeheke saetan a li Fontainemelon dest bi xebatê kir. Ez saet di 5:30ê sibê de şiyar dibim. Pitika xwe têr dikim. Cilên wê lê dikim. Cilên xwe jî li xwe dikim û bi bûse 6:30an berê xwe dim kargehê. Li ser rê pitika xwe datînim kirêşê û diherim kargehê. Saet di 5ê êvarê de ji kargehê dertêm. Keçika xwe ya piçûk ji kirêşê hildidim. Dîsa li bûsê siwar dibim û vedigerim. Li sûka gund ji dikanê asûkên xwe dikim. Li malê sobê vêdixim. Şîvê didim ser û hazir dikim. Zaroka xwe dikim xewê, firaxan dişom, hinekî dinivîsim û dû re bi xwe jî diçim radikevim. Kargeh ji bo helbestnivîsandinê pir guncav e. Kar têra xwe yeknesak e. Meriv dikare li ser tiştên din jî bifikire û rîtmeke bi rêk û pêka makîneyan heye ku tê bêjî risteyan ditiktikîne. Di dexlika min de kaxiz û qelemeke min jî heye. Hinga ku helbest şiklekî digire, ez not dikim. Êvarê jî xwe şik di defterê de tevî dinivîsînim. Em nêzîkî 10 macaran li heman kargehê tev de dixebitin. Di navbera nîvroyê de em li kantînê digihêjin hev. Lê xwarinên kantînê hingî ji xwarinên ku em hîn bûne cudatir in. Em hema hema tiştekî naxwin. Ê min ez bi xwe herî kêm saleke nîvro hew qehweyekî bi şîr vedixwim û pê re jî hinek nan. Li kargehê her kes li hemberê me nazik û baş e. Bi me re rûkenin, bi me re diaxivin. Bes em tu tiştî ji hev fêm nakin. Lê çol jî tam ji vir dest pê dike. Çola civakî, çola çandî, kelekela rojên şoreşê û revê. Desa xwe ji ker, lalî û valahî re hêlaye. Em bêriya wê nostaljiya wan rojan dikin ku me têr hest pê dikir em beşdarên tevgereke muhîm û dîrokî ne. Em bêriya welêt dikin û em bi hesreta malbatê heval û hogirên xwe dijîn. Hinga em hatin vir, me tiştek hêvî dikir. Me nizanibû em hêviya çi dikin, lê teqez ne ev bû. Ne ya van rojên dilguvêş ên xebatê, ne ya van êvarên ji deng xalî, ne ya vê jiyana sarqerisî neguher. Bê sürprîz, bê hêvî. Ji hêla aborî ve erê em piçekî din ji berê çêtir dijîn. Ji dêlava yekê du odeyên me hene, têra xwe komir û dexlûdanê me heye. Lê tişta ku me winda kiriye xwedî bedêlekî pir girantir e. Di bûsa sibehê de kontrolvan tê li kêleka min rûdinê. Her sibeha Xwedê tim wiha ye. Heman kes e, yekî qelew û şên e. Di tevahiya domana rêwîtiyê de bi min re diaxive. Ez jê pir baş fêm nakim, lê ez jê tê digihîjim ku bi nêta min aş û dinliya bike dibêje. Wê Swîsrê nehêlin Ûris werin heta vir. Dibêje divê tu êdî netirsî, êdî nexemgîn bî, tu niha di ewlehiyê de yî. Pê re dibişirim, nikarim jê re bêjim ku ji Ûrisan natirsim û ger xemgîn bim jî ev bêtir ji ber ewlehiya zêde ya niha ye. Çimkî ji bilê vê jî tiştekî ez bikim tune ji bilî kar, kargehê, asûkan, şûştin û xwarinê tiştekî ku li ser bifikirim tune. Û ji bilî yekşemê tu tişt tune ku ez lê çaverê bim. da ku têra xwe razêm û di xewn û xeyalan de welatê xwe hinekî din zêdetir bibînim. Bi kêmzanîna xwe ya fransî bê dilê wî bihêlim û wî biêşînim, çawa dikarim jê re rave bikim ku welatê wî yê xweşik ji bo me penaberan ji çolekî pêvtirkî ne tiştekî din e. Çoleke ku divê em jê ve biborin da ku em bigihîjin wê tişta ku jê re tê gotin entegrasyon, asîmîlasyon. Lê wê hingê min hîn nizanim ku wê hin ji me jî ebeden nagihîjinê. Tevî ku cezayê girtîgehê li pêşiya wan bû, ji nava me du kes vegeriyan Macaristanê. Du kesên din, du xortên ciwan, azib, hê dûrtir çûn, çûn Amerîkayê Kanadayê. Çarên din hê û hê dûrtir çûn, çûn wê devera herî dûrtir, ango çûn wêdetirî hudûdên gewre. Va her çarên ku min ew nas dikirin, di du salên ewil ên mişextiya me de xwe kuştin. Yekî jê bi heb û dermanên barbîtûrik, yekî bi gazê û du heban jî bi kindiran. Ya herî piçûk 18 salî bû, navê wê Gisela bû. Agota Kristof, wergera ji Fransî, Yeqîn He. Kanala Diyarname a YouTube bişopînin, bibin abone destê xwe li zengila heşyariyê bidin û biecibînin. Dem baş, bimînin di xweşiyê de.